Xwendekarên hêja, îro jî em ê ji pirtûka Rifa Niha bidin. Ji xwe dîsa em giyabûn beşa duyem, waneya sêyem. Navê waneya me jî çareya komika hevkêşeyên ji pileya yekem û bi du nenasan cebrî û grafîkî. Me cebrî bibin û grafîkî. Ji xwe berî em têkevin û derbasî waneya xwe bibin, cem me sê rewş hene. Ji bo em waneya xwe bi jiyanê ve girê bidin. Cem me dema ku du rê li hev kevin, wê wilo bi cem e. Du rê wilo li hev dikevin. Ev rewşek e. Rewşa dijî a dua dema du rê rastîn hev bin, ji xwe nagên hevdu. Rewşa siya dema ku her du rê li ser hev bin. Ka ana vê binerin teşe cem me hene. Dibê du rastekên rastîn hev. Ka du rastekên rastîn hev bi hev re binerin, bine du rê bi hev re bin, ji xwe nagên hev. Avayê cem e du rê. Ji xwe ana a din dibêje du rastekên hevbir. Yani dema du rê li hev kevin. Hevbir vayî. Vayî. Ji bo em duriya di karin hevkêşeyê bi kar bînin. Em ê derbasî ji xwe re Asya jî du rê ser hevdû ne. Ew me çênekiriye. Waneya me dibê çi? Waneya me dibê çareya komika hevkêşeyên ji pileya yekem û bi dina nasên cebrî. Destpêkê me cebrî bibin piştî em herin grafîkî. Ka em bi hev re lê binerin awayê wiha ye, AX zêdekî BY yeksanî C. Ev hevkêşa ye, ji xwe cem me du hevkêşe ne. Hevkêşa dua A dabir X zêdekî B dabir Y yeksanî C dabir. Cem me dibe A û B û C û A dabir û B dabir û C dabir hejmarên diyar in. Hejmarê wê xuyanî in. Têbîniya me dibê çi? Dibêje cota rêzkirî X û Y ya ku her du hevkêşeyan bi hev re her du bi hev re pêk tîne bi navê çareya hevbeş a komikê tê naskirin. Dema her du bi hev re X û Y bidin me, cem e çareya hevkêşeya a çareya hevbeş em bi dest dixînin. Ji xwe cem me du rêbazê hene, rêbazên çareya vê komikê, rêbaza yekem, ev rêbaza yekem e. Rêbaza yekem dibê çi? Dibêje rêbaza jêbirina bi cihbûnê. Ji xwe navê li gorî navê diyar e ji xwe. Jêbirina bi cihbûnê yani tişkî jê dibe dire tiştek dikeve şûna wê din. Em ê rêbazê çawa yê? Li vir ji xwe cem me destpêkê got du hevkêşe ne. Em ê ji xwe re hevkêşeyekê hilbijêrin yekê ji wan. Li gorî tu bixwazi a hêsan be, ji xwe piştre me mînaka ser bin, em ê bêtir nas bikin. Em ê hevkêşeyekê ji xwe re hilbijêrin. Em ê wê hevkêşeyê em ê nenasekî bihêlin û nenasa din û hejmarê bin aliyê din yeksanê. Cem e vir nirxê eksê em dest dixin, em wê nirxê wê eksê di hevkêşeya din de em ê bi cih bikin. Ji xwe dema em bi cih bikin em nirxê nenasa din me nas bikin, piştre me di a din de bi cih bikin nirxê nenasa din jî dest bixin. Wilo em her du nenasê xwe em nirxê wan dest dixin. Ka em ê derbasî mînaka bin. Mînak dibê çi? Dibê em komika hevkêşeyên li jêr cebrî çare bikin. Cebrî. Ji xwe berî ana me got, me got cem me du hevkêşe ne. Hevkêşeya yekem, hevkêşeya duyem. Me got em ê ji xwe re hevkêşeyekî hilbijêrin. Li gorî em dixwazin em ê evê ji xwe re bin. A yekê dibêje x zêdekî du y yeksanî heşt û a dua dibê çi? Dibê sisê x kêmekî y yeksanî sisê. Em ê ji xwe re a yekê hilbijêrin bi kêfa xwe yî. Em ê a yekê ê me em ê ji xwe re a yekê hilbijêrin. A yekê em ê x li alîkî bihêlin û me di do y û her alî wî alî wê bibe nîgetîf di do y. Yani cem me x cem me nirxî didime. Bine em nenasekî ji hevkêşeyê bi riya nenasa din binivîsin. Ana em ê x li alîkî bihêlin me di do y jî bibin aliyê din. Ka em hev re binerin y. Ji hevkêşayekê em dibînin ku X ji xwe vayê me li alîkî hişt, heşt berê li wî aliyê, me nîgetîv dido, me pozîtîv dido çû alî wî alî bû nîgetîv dido, cem me hevkêşayek nih çêbû, me navê kir sisê. Wilo cem e sê hevkêşe çêdibin. Em ê vê hevkêşeyê di a di dua de bi cî bînin. Yani şûna x'ê em ê vê gişî tênin. 8 kêmekî di do y em ê têxin şûna x'ê. Em nirxê x di hevkêşeya di do de bi cih bikin. Kam bi hev re em ê bi cih bikin? Vayê cem e şûna vay sisê berê heyî me sisê vay me danî. Şûna x'ê em ê vê gişî dihînin. Vay me xist orta kevanekê de. Nîgetîf vay berê me danî yeksanî sisê. Ana me hevdan bikin, ji xwe berê me beriyê sisê hevdanî çar derdikeve 24, ev bibûre sisê hevdanî heşt derdikeve 24, pozîtîf hevdanî nîgetîf nîgetîf, sisê hevdan di do şeş, ji xwe vay me vay wekê daxin, nîgetîf vay a dijî me daxin yeksanî sisê. Ana me nenas bibin alîkî û nas bibin alîkî. Vayê nîgetîf şeş y û nîgetîf y me li alîkî hişt û me hejmar jî birin aliyê din, yanî nenas bû li alîkî û nas bû li alîkî. Ana me ji hevdu kom bikin, kêm bikin, ji xwe li gorî hêmaya wê vir cem me her du nîgetîf in, em ê kom bikin wê bibe heft y, yanî nîgetîf heft y. A din jî vir cem me hêmaya we ne wek hev e, wextê hêmaya we ne wek hev e, hêmaya hejmara mezin me ji hevdu kêm dikin. Ji xwe nîgetîf ewa mezin e, 24 mestir ji sisiya, hêmaya nîgetîf me nîgetîfa xwe deynin, 24 sisiya jê kêm bik, derdikeve 21. Ana wilo 21 me belavî qatê wayê bike, yani belavî hefta. Ji xwe nîgetîf belavî nîgetîf dibe pozîtîf, 21 belavî heft derdikeve sê. Wê demê me nirxê way sê derxist. Ana em ê nirxê way di hevkêşeya din de bi cî bînin. Em ê di hevkêşeya sisiya de ji ber ku hêsan me x li alî kiştî û ê din me giş birî alîkî em ê wê bibin wê baştir be. Yanî em ê y di hevkêşeya sisiya de bi cî bikin. Em nirxê yê yê ku me dest xist di sê de bi cih bikin. Yanî di hevkêşeya sisiya ku me derketibû em ê bi cih bikin. Y x Me danî yeksanî şûna wayê me şûna wê vir me sê danî ji xwe kêşeya me heşt kêmek di do şûna wayê me sê danî yanî hevdanî sisê. Eksa xwe wek wê dênin heşt wek wê daxin nîgetîf hevdanî pozîtîf nîgetîf di do hevdan sisê şeş. Ji xwe em ji hêmaya mezin ji xwe re hêmaya we ne wek hev in hêmaya hejmara mezin û em kêm dikin heşt mezin e me pozîtîf deynin. Hêmaya ji xwe pozîtîf e, heşt kêmekî şeşa derdikeve di do. Nirxê eksê di do. Wilo me cota rêzkirî dest xist. Nirxê wayê derket sisê, nirxê eksê derket di do. Way. Wê demê cota rêzkirî di do ser tewareya eksa tayê û sisê jî ser tewareya waya tayê çareya komikê ye. Vî awayî em rêbaza yekem bi dawî dikin. Em ê herin rêbazê di dua. Rêbazê dua rêbaza jêbirinê bi yeksaniya qatan. Li vir bi yeksaniya qatan. Ji xwe heger qatê me yeksan bin em ê çareser bin. Qatê me ne yeksan bin divê em qatê xwe yeksan bikin. Ana ku qatê me ne yeksan bin em ê hevdanî hejmarkê bikin ku her du hevkêşeyê me bin wek hev. Heger qat yeksan bin, cem me yan tê wan her du hevkêşa bi riya komkirinê de yan di riya derxistinê de. Heger giş pozîtîf bin, êne nasê me giş pozîtîf bin, em ê em karin di riya derxistinê çêkin wê çêtir be. Ji xwe heger yek nîgetîf yek pozîtîf be, em ê derxistinê bi kar bînin ji bo ku em ji nenasekê xelas bibin. Wextê em derxistinê yan komikê em di hevkêşeya xwe de bi her du hevkêşeya bi cî tînin, em ê ji em ê ji nenasekê xelas dibin, cem me nenasek dimîne. Ew nenasa din jî em ê di hevkêşeya din de bi cî bikin. Kam bi hev re em mînakê binerin. Em herin mînakê. Mînaka yek, Dê em komika hevkêşeyên li jêr cebrî çare bikin. Ev jî cem e du hevkêşe ne. Hevkêşeya yekem e, hevkêşeya duyem. Ji xwe wekî me ana got, heger nirxê nenasa ne yeksan bin, yanî qatê wan ne yeksan bin, em ê qatê wan bikin wek hev. Vir cem ê binerin qatê wan vir x Vir jî yek si, her du yek in, qatê wan wek hev e. Vir wayê ji xwe yek pozîtîf yek negatîf ew jî qatê wan wek hev e. Wê demê ne hewcî bi qatê wan bikin wek hev ji ber ku berê qatê wan wek hev e. Li vir ka em komkirinê bi cî bînin yan derxistinê? Li vir em ê derxistinê bi cî bînin. Çima derxistinê? Ji ber ku bine vir yek negatif yek pozîtîf ji bo em ji nenasekê xelas bin. Li vir ana bi komkirina her du hevkêşeyan. Vir x zêdekî yan komî x dibi çi? Dibi di do x. Vir pozîtîf y û negatîf y tu kom dikî bi hevdûr dire ji ber ku hêmaya wan wekeve û qatê wan weke bi hev re dire yanî nenasek li vir dire û 8 û du wan komî hev dikî derdikeve 10. Y derket di do x yeksanî 10. Li vir ji xwe berê me biriyê her du aliyê yeksanî belavî qatê eksê. Yani 10 belavî di do derdikeve 5. Wê demê nirxê nenasekî me bi dest xist. Yani x çiqa derket 5. Ana x 5 derketine em ê di hevkêşeyekê de bi cî bikin. Ji xwe kîja hevkêşeya hêsan e em ê ji xwe re vê bibin. Ji ber ku giş pozîtîf e em ê ji xwe re wê bibin. Dikar vê jî her du çê dibin ê me em ê ji xwe re a yekê bibin. Vay, em di hevkêşeya yekê de bi cih bikin. Yanî ev x 5 derket em ê di hevkêşeya yekê de bi cih bikin. Yani şûna x'ê em ê 5 deynin. Vayê me hevkêşeya xwe wek wê deynin. Şûna x'ê me 5 danî, zêdekî y yeksanî 8. Vir jî me nenas bibin alîkî û nas li alîkî. Vir wa me nas nenas bir alîkî û nas li alîkî. Cema y vir 8 kêmek 5. Ji xwe hêmaya wan newekeve dema tu wan komî hevdû bike. Hêmaya ji xwetê hêmaya wan newekeve, hêmaya hejmara mezin wan kêm dikin. 8 mezin hêmaya pozîtîf, 8 50 jê kêmik derdikev sê. Û vê vî awayî em nirxê yê derdixin. Nirxê x'ê derket 5, nirxê yê jî derket sisê. Yanî wilo cem me cota rêzkirî çêbû. Ser tewareya x'a ta wê 5 mer derkeve û ser tewareya y'a ta jî wê cem me sê derkeve. Vayê çareya hevbeş ji komika hevkêşeyan re ser tewareya x'a ta 5 û ser tewareya y'a ta sisê. Kam her mînakê din bibin. Li vir cem me ev mînaka han cem me ji xwe ve em ê bixwînin bi hev re mînaka dua dibê em komika hevkêşeyên li jêr cebrî çare bikin. Vir cem me x zêdekî y yeksanî sêyî hevkêşeya yekê yî, hevkêşeya dua x kêmekî di du y yeksanî neh ev hevkêşeya di dua yî. Li vir cem me qatê wan min ev û ev wek hev in. Lê ev û ev ne wek hev. Em karin di riya komkirinê û derxistinê em yanî yekser em çareser bikin. Lê vir em ê qata bikin wek hev wê xweştir be, wê çêtir be. Em ê di riya li vir cem e vir di do yî ne û vir vir yek e. Lê vir qatê wan ne wek hev lê vir wek hev e. Me ji xwe ana me got em karin rasan çareser bikin. Yekser em çareser bikin ji ber ku qatê van wek hev e. Lê em em ê hevkêşeya yekê hevdanî hejmara di do bikin. Ji bo ku vir cem me bibe di do way û ev ji do way ji bo ku dema em wan komî hev bikin em ji nenasekî xelas dibin. Ka em bi hev re bêjin, bi hev re bixwînin, em hevkêşa yekê ev yek ji xwe hevdanî hejmara di do bikin. Dema em hevdan bikin vir bibe di do x, vir bibe di do y û vir sisê ji xwe hevdanî di do derdikeve şeş. Y di do x zêdekî di do y yeksanî şeş ev cema bû hevkêşeya sêyem. Ji xwe ana îca me got komkirinê hevkêşeya siya komî hevkêşeya di dua. X her du pozîtîf in dema tu komî hev dike derdikeve çiqas e? Derdikeve sisê. Sisê x avayî sisê x. Dema di do y ji xwe pozîtîf hêmaya wê. Vir negatîf di do y dema tu komî hev dike hêmaya wan ji xwe newekeve Yek pozîtîf yek negatîf her du bi hev re dirin. Her du bi hev re dirin, nenasek dire, cem me nenasek tenê dimîne. Ji xwe vir şeş û niha tu wan komî hev dikî derdikeve 15. Cem me dibe sisê x yeksanî 15. Her du aliyê yeksanî belavî qatê x'ê bikin me belav bikin 15 belavî sê derdikeve 5. Nirxê x'ê cem me çi derket? 5. Ana em ê nirxê x'ê Di hevkêşeya yekê de bi cih bikin. Çima yekê ji ber ku giş pozîtîf in hêsantir ji me re. Dikare dua jî bi cih bikin. Hûn serbest in. Em di yekê de bi cih bikin. Yani nirxê wê me di yekê de bi cih bikin. Vay şûna a yekê vayî şûna x'ê mê pêncê ya deynin. Zêdekî y yeksanî sê wek wê. Vir jî me nenas bi alîkî û nas bibin li alîkî, me bir li alîkî. Vay y ma Tena serê xwe vir sisê kêmekî 5. Hêmaya wan ne wek hev in, em ê wan kêm bikin. Hêmaya hejmara mezin em kêm dikin. Nîgetîf hêmaya wê ji xwe hejmara mezin 5 e, hêmaya wê nîgetîf e. 5 kêmekî sisê derdikeve di du. Nirxê wayê derdikeve nîgetîf di du. Vî awayî me nirxê eksata me nas kir, ser tewareya eksata 5 e. Ser tewareya wayata nîgetîf di du yî. Me cota xwe nî a rêzkirî me dest xist. Çareya hevbeş ji komika hevkêşeyan re ser tewareya eksata me got 5 vayî, ser tewareya wayata nîgetîf di doyî ev jî wayî. Vî awayî em bi a cebrî dawî dikin. Cem me du rêbaz bû, me her du rêbaz jî birin, em bi kurtayî em karin her du rêbaza vegerînin. Rêbaza yekê a bi cihbûnê bû. A bi cihbûnê çawa bû? Me destpêkê me nenasek li alîkî dihişt, nenas, nenasa din û hejmar me bir alî wî alî. Me ew hevkêşeya em navê dikin hevkêşeya sêyem. Em wê hevkêşeyê di hevkêşeyekê bi cih dikin, em nirxê nenasekê dest dixin. Ew nirxê nenasa ku me bi dest xist em di hevkêşeya din jî bi cih dikin, em nirxê nenasa din dest dixin. Bi vî awayî em nirxê her du nenasa derdixin, em cota rêzkirî bi dest dixin. Rêbazê dua a yeksaniya qatan. Ji xwe ku heger qat wek hev bin, em komkirinê yan derxistinê em bi kar tînin. Yanî yan her du hevkêşiyan em kom dikin yan em her du hevkêşiyan kêm dikin. Heger qat ne wek hev e, em ê qatê wan bikin wek hev, em yan kom bikin yan kêm bikin. Em wilo jî em hevkêşeya xwe em hevkêşeyek nih dest dixin, em wê nirxê wê hevkêşeyê di hevkêşeya din de bi cî tînin, piştî me nirxê yekê derxist a din jî em di hevkêşeya din de bi cî tînin, vî awayî em nirxê her du nenasan bi dest dixin, cota rêzkirî Em dest dixin. Ana wilo me a rêbaza cebrî me bi dawî kir, cem me du rêbaz bûn, ana me werin a grafîkî. Çareya duyem hevkêşeyên ji pileya yekem û bi du nenasan grafîkî. A grafîkî ji xwe destpêka waneyê me got sê Dikaribe sê teşemer derdikeve. Me got a yekê jî dema ku em hevkêşeyekê çareser bikin. Hevkêşeyekê em çareser bikin cem me dixa di ji xwe cem me cota rêzkirî çêdike. Dema ku û hevkêşeya din jî wê cem me cota rêzkirî çêke dema ku her du bi hev re her du bi hev re hevdu bibirin dema ku her du hevkêşeyê me Hevdu bibirin wê cem me çareya hevbeş em ê bi dest bixin. Dema ku her du hevkêşeyê me du rastekên rastîn hev bidin çare jêr tund e yê. Asya dema ku li ser hev bin yani yeksan bin wê komika çareyan bê dawî be. Ev hersî awa tenê ne. Ka em derbasî mînakê bin. Em herin mînaka xwe. Mînak dibê çi? Dibê em komika her du hevkêşeyên li jêr grafîkî çare bikin. Ji xwe me got sê awayê bû. Yan wê hevdu bibirin, yan wê rastînhev bin, yan wê li ser hev bin ango yeksan bin. Ka em ê binerin bê çi didin me. Ji xwe em ê grafîkî çêkin. Ana vir hevkêşaya kêm ê çareser bikin. Dema ku x em sifir bidênê. X dema ku em x sifir bidênê wê y çi cem em bînê wê y şeş be. Dema ku em y sifir bidênê wê x çi bidime wê x şeş bidime. Ka em hev re Xişteya xwe çêkin yan tablo. Vir me got wextê ku x sifir bidênê wê y şeşa bidime vay. X em sifir bidênê y çi dimîne şeş vay. Vay dibe me got navê kirî b ser tewareya x hata sifir ji xwe sifir û a y hata şeş. Em ê herin a din a din dema got x Li vir dema got x me got me got x sifir bide yê wê y şeş bide me va me çêkir. Dema got y sifir bide yê û x şeş bide me y. Vir a şeş da me û sifir da me. Ana hevkêşeya dua. Hevkêşeya dua me bi hev re çêkin. Dema ku em x sifir bide yanî x vir tune yî. Y çi bide me? Vir çar belavî qatê y ê çiqas dimîne? Di do. Yanî y derdikeve di do. Heva x sifir bi y do derdikeve. Heger y em bikin sifir. Ji xwe vir cemena nasek dimîne, her du aliyek sanê belavî qatê eksê, vir çar belavî nîgetîv di do çiqa derdikeve, nîgetîv di do mer derdikeve. Dema ku tu y bik sifir, wê eks nîgetîv di do didime. Em vî awayî em ê her du hevkêşiyê xwe çareser kirin, ana em ê rastekê wan çêkin. Ka em herin grafîka xwe binerin. Vay. Ji xwe vir cem me du cot hebûn, xala bî û xala a. Vay, xala a yî û xala bî me giyand hevdu. Ev hevkêşeya yekê yî. Cem me rastekek çêkir. A di dua, hevkêşeya a di dua, ew jî xala dî û xala n. Vay. Xala dî û xala n me giyand hevdu, ew jî rastekek cem me çêkir. Wilo her du hevdu qetandin. Me got ji xwe dema ku du rastek hevdu biqetînin yanî çareya her du hevkêşeya cem me her du rastekê me hevdu biqetînin wê cem me çareyek hevbeş derkeve. Çareya hevbeş jî ev e. Êxistina wê ser tewareya eksata di do didime û êxistina wê ser tewareya wayata jî çara didime. Kam hevre? Cota rêzkirî ji xwe ev dibêje, cota rêzkirî ya xala hevbir a her du xêzikan ser tewareya eksata me got di do yî, ser tewareya wayata jî çar e. Çar e û çareya hevbeş a komikê ye. Çareya hevbeş jî ev. Em herin vî awayî ji xwe em waneya xwe bi dawî dikin, em derbasî hîndariyê dibin. Ji xwe wek em fêr bûne her dawiya her dawiya waneyekê em hîndariyekê dibin. Vayî pirsa siya ji rûpela 51ê. Ez ê pirsê ji we bixwînim pirsa siya dibêje em komikên hevkêşeyên li jêr grafîkî çare bikin. Destpêkê em ê grafîkî çareser bikin. Û piştre saxkolîna wan cebrî çêkin. Ceme vay. Ceme hevkêşeya a yekê dibe x zêdekî y yeksanî çar e. Hevkêşeya dua sisê x kêmekî y yeksanî sifir e. Ev ev e her du. A di jî y kêmekî di do yeksanî sifir e. A yekê û a du di y yeksanî nîgetîf x ev a di duayî. Û vî awayî em waneya xwe bi dawî dikin. Ez bi hêvî me we ji vê waneyê sûd girtibe. Heya waneyekî din bimînin bi xêr û xweşî.